Dem baş Cihat Koro bi were ye. Li Holandayê ev bû bêhtirî mehekê, bêhtirî heyvekê nîqaşên gelekî mezin li ser astên ragihandinê, televîzyonan, di perlemanê de, di hikûmetê de çêbûn. Li ser piştgiriya opozisyona Sûrî. Holanda heta vê demê 77 milyon euro dana opozisyona Sûrî. Dizanî dana muaredê. Piştgiriya opozisyona Sûrî dinyayê de bi sê astan hat. Hinek dewletan silah û cepenxane didan û pere didan ji bo silah were kirîn. Yani em bêjin mîna Tirkiye, Siûdiyê, Qeterê, Amerîka, Fransa, Brîtanya va kesan silah didan opozisyonê muarada Sûriyê. Dewlet ne hene pere dan piştgirî kirin lê ne ji bo silah. Yani dikarin bêjin lê misteşfa hazir dikirin, mekteb ava dikirin, dibistan ava dikirin, karî ragihandinê ew dikirin, dîfa el medenî deem dikirin, mînê White Helmets. Ev dewlet Holanda yek ji wan e. Holanda bê, Swêd bê, Denîmark bê, ev dewletên ku ew qas ji wan re ne girîng e li Sûriyê kî bi ser kevê û kî bi ser nekevê. Ev asta duwemîn e. Asta sêyemîn kesên ku bi tenê bes hema bi şiaratan û bi gotinan dibêje em bi we re ne û herin û Xwedê bi we re bê û serkeftin bê hûn ê bi ser kevin û wek va dewletan ji gelek in dinyayê de ê ku ji opozisyona Sûriyê re û ji gelê Sûriyê re wisa gotin. Hikûmetê a perlemanê ji hikûmetê pirsî ev 77 milyon me dayê opozisyonê opozisyonê li Idlibê ev pere nivî va paran bêhtirî va paran çû ket dest Cebhet Nusra dest ket dest El Qaîde. Lewma nîqaşekî mezin çêbû wezîrê karên derve wezîrê xaricî hat perlemanê û serok hikûmetê û nîqaşeke mezin çêbû li ser ragihandinê jî û li ser perlemanê de jî. Gotin ev e, em çawa grûpekî wek Cebhet Nusra em piştgirî didine vê grûpê, Cebhet Nusra ew jî El Qaîde ye di Sûriyê de. Beşek ji El Qaîde em çawa didin, peran van didin. Wezîrê Karê Derve hat, perlemanê gotina xwe aşkere kir. Got, mektebek ava bû. Mektebek ava bû, munezemak ava bû, navê wê Kantor. Kantor munezemake Tirkî ye. Karê xwe çi bû? Karê xwe ku ihtiyacê Sûrî hemî qeyd bike. Çi ihtiyacin dibêje, Kantor dibêje li Idlibê 10 dibistan me re divên. 10 meşfê meydanê ji me re lazim in. Nizam ji bo White Helmet Dîfa El Medînê ev qas lazim ew qas lazim ew qas lazim e. Û piştre tê cem dewletan dibêje Elmanya dibêje Elmanya tu qas dewlet ew qas pere bide, Hollanda ew qas pere bide, tu ew qas pere ew qas pere ew qas pere bide. Kentor karê Kentor ev mesele bû. Ana û diriya Kentor de vê munezama Tirkî nivî pera diçûn diketin dest û berîka Cebhet Nusra. Mesele li Hollanda kengî teqiya? Hollanda pick up pick upê Toyota kirîn û dan û dane muaredê ji bo ku polîs el mehellî bidê şurta şurta el hurre û bidê polîsan ji bo karê emin me emin. Dîtin ji bo bi şert ku ev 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 otombêl yê Toyota pick upê Toyota di şer de neyên bikar anîn. Lê piştî vîdeo derketin ku Cebhet Nusra destê xwe daye Va pîk avane û sîlah danî ser û doşka nizam çi danîne ser û di şer de bikar tînin. Holanda yekser ragihand ku wana piştgiriya xwe ji bo muaradeyê Sûrî ji bo opozisyonê sekinand, rawestand. Pirsgirêk ev e. Ewropa bi giştî û Holanda yek ji wa dewletan ye. Wê çima va va 5 salên borî de 6 salên borî derbas wê çima opozisyona erebî deem bike pişt, piştgirî bide wan tevlî ku rih dirêjin û Nureddîn Zenkî ne û Feyleq Şam in, Ixwan Muslimîn in û Cebhet Nusre in û filan û bêvan in wê çima piştgiriya van bike çima piştgiriya Kurdan neke xort in, keç in, ciwan in, fikarên radikalî îslamî li cem wan tune, tenê şerê DAIŞ dikin û grûpên radikalê din dikin yê îslamî dikin, çima piştgiriyan van nekir? Perlemanê ji bo ku bersiva vê meseleyê werbigire, çima me piştgiriya Kurdan nekir? Hat serokê hikûmetê hat perlamanê. Du sala berê dema ku Qesedê nû ava bû. Qesedê ava bû Kurd û Ereb û Siryan û tevlî hev bûn Qesedê ava kirin. Di perlamana Holendî de qerarek hat, meşrûek hat. Got em Qesedê piştgirî bidin Qesedê. Wexta ku teswît bû, 150 parlamentera perlemanê Holanda 150. Piraniya parlamenteran, piraniya parlamenteran tenê partiya PVV ev muteterrifin ev dibêjin îşê me Sûrî nîne em em yorokî em naşînin Sûrî Kurda bê ku kî bê kî ne kî em naşînin lê partiya bi giştî partiyên mezin partiyên mezin SP, SP, VVD, ChristenUnie filan bê van partiyên mezin gîşa deng da ku divê em piştgiriya Qesedê bikin. Û biryar ji Perlemana Holanda derket em piştgiriya Qesedê bikin. Û ev name û ev biryar, ev qerar çandin hikûmeta Holandayê. Lê bi kar nehat. Pirsiyar ev e, Perlemanê biryara xwe da ji berî du salan got gerek beşek ji perê ku em dişînin Sûrî gerek para Kurdan bê para Qesedê bê. Çima ev pere ji Qesedê re nehat çandin? Çima ev piştgiriyên lojîstîk ji Qesedê re nehat çandin? Perlemana Holendî nedwak çêkir. Bane kesên xebîrên xwe kir, musteşarên xwe kir. Yê ku nameyên rîsalan ji hikûmetê re dişînin û ji perlemanê re dişînin ne kesin hikûmetê de ev musteşar ne kesin hikûmetê de ne lê ev rîsaleyê xwe û nameyên xwe ku ji hikûmetê re dişînin ji perlemanê re dişînin hikûmet û perleman ev nameyên ceddî dibe. Çimkî evana hemî nivîskar in, kesine rewşenbîr in û gotina wan çi be hikûmet bi ya wan dike. Du kes hatin rûniştin. Got, yekî ji wan bi navê min ji bîr kir. Got sedema yekemîn ku me piştgirî wek Holanda piştgiriya Qesedê û Kurdan nekir. Got ji berî ji berî koalîsyonê ji berî Amerîka têkeve Sûrî her tişt Biçûa Sûrî mecbûr di riya Tirkî de biçû. Di erdê Tirkî re here û mefeqa Tirkî bê. Û Tirkî jî helbete 100% yani blok daye ser Kurdan e, blok. Wê tiştek ji Kurdan re neçê. Hûnê got her tiştî bidine min, bidin Tirkî, bidin mekteb munezema kantor, munezema kantor jî ê bişîne ji Idlibê re û ji terorîstan re û ewan belakê. Tenzîmatê mehelî belakî îdara mehelî nizam navê çi li Idlibê û li eskeran jî belakî opozisyonê. Eva ev gotin berê bû berê Tirkî Tirkî her tişt qedexe kir ser Kurdan. Qesedê û Kurdan û YPG. Lê pişt piştî ku koalisyon çêbû, Amerîka hat, Tehaluf Duwelî hate hate Sûrî ji bo şerê Daeş û Holanda yek ji wan yek ji wan koalîsyonê ye. Tayarê xwe jî şandine û tayarê xwe jî lê dixin li wê derê. Çima parlamenteran ji ew ê pirs kir, ji va ji va kesan pirs kir û ji hikûmetê jî pirsî. Berê Tirkî rê neda me em piştgiriya Qesedê Kurdan bikin. Lê anha em bê Tirkî koalîsyon Amerîka û koalîsyon bi giştî tehaluf bê Tirkî bê Tirkî di Kurdistan û Iraqê re piştgiriya xwe dişînê Qesedê. Çima heta vê demê em piştgiriya Qesedê nakin? Ev pirs hate pirsîn ji hikûmetê wana. Cewab vegeriya, bersiv hat. Dibêje bersivê de vê bersivê de dibêje bersiva hikûmetê û bersiva va, va kesên wezarê xaricî û hikûmet û bersiva kesên pispor kesên pispor kesên rewşenbîr ê ku hikûmet guh dide wan ê ku perleman guh dide wan bersiva hersên hat. Dibêjin Yê ku temsîla Kurdan ana dike di Qesedê de û di Rojava de partiyake tenê ye PYD ye û hêzên wan leşkerî YPG ye. Holendî ve negotina me gotina Holendiyan ha. Ji bilî wan 16 partiyên Kurdanê din hene. 16 partî ne. Ew partî naxwazin Qesedê re kar bikin. Ew partî naxwazin PYD re kar bikin. PYD dixwaze wan re kar bike lê li gorî şert û li gorî şertên xwe. Li gorî PYD dixwaze wek partiyan hemî wene wene wek me bibin, hûn ê werin me re kar bikin. YPG dibêje hûn ê werin wek me bibin, hûn me re kar bikin. Hûn wek nabin, hûn me re kar nakin. Loma ev pispor û hikûmet û wezara xariciye Holanda dibêje. Partiya ke tenê ye yê ku nûnertiya Kurdan dike dibêje ez ez bi tenê nûnertiya Kurdan dikime. Û partî dine Kurdan di îdarê de tune ne. Binê ji xwe ana em dibêjin mane ene kesê çi ene kesê nemane ji xwe re çend çendek li ser Facebookê mane Brahîm biro nizam li kê derê Elîko li kê derê ji hev nemane li ser rûyê erdê îro tenê PYD heye û îdare zetiye heye û qesedê heye û munezeme çêkirine û muesesat çêkirine û her tişt 100% birêve dibine. Ma ene kesê çi ye? Lê were cem Ewropiyan Holanda wek dewlet ez wek ez li Holanda me ez wek mînak ji re dibêjime. Holanda dibêje dibêje çi qebûl nakine partî din qebûl nakine. Em kê çawa piştgiriyan van bikine. Ev e yek. Ya di duwan dibêje sicilla YPG ya mafê mirovan YPG û PYD sicilla van nepaqij e. Evana bi dehan û bi sedan xelk xelkên siyasî ne cînaî xelkên siyasî kirine zindana kirine hepsê ye. Tune kirine, winda kirine. Winda kirine. Di parlamentarê de, di parlamentê de gelek nav hatin gotin yê ku hatine veşartine bi bi destê YPG û destê asayîş û bi destê rêveberiya xweser bi giştî hatine veşartin. Yani bilanî rêveberiya xweser û PYD nebêje mana me kesek li vir girtî me kesek li vir girtî girtina van kesan girtina Abdurrahman Apo Dursin û falan û Bêvan û Emîr Hamid eyn bêkesin. Emîr Hamid rast e bêkes e. Kesekî xwe tune ku li wê derê bihêz bê, bi pere bê, bihêz bê, bi sîlah bê, bêje ka Emîr Hamid Kanî. Partiyeke mezin li pey wê tune bêje ka Emîr Hamid Kanî. Yan Abdurrahman Apo serkirdeyê PDKSê. Ku winda kirî we teslîme we radestî rejîme Sûrî kirî, Esed kirî an li cem we yê we kuştî we çi kirî kesek nizanî. Heliya bû bo xwe heliya winda bû çû. Erê li cem me li cem me em Kurdên Sûrî Rojava û li cem we hûn kesên xweser rêveberiya xweser û PYD û YPG û QSD çend kesin bê kesin û û çû mesela winda bû. Lê her tişt li li Ewropa qeyd dibe ye. Yani ew qasa yani hêja ye hêja ye piştgiriya dewleteke mîna Holanda ku yek ku yek ku ji ji yani iqtisada xwe dine der jimare 17 ye. Ew qasa zengîn ew qas kanê piştgiriyê bike ew qas tesîr û rol û bandora xwe bibirin li dinyayê heye. Û ji bo ku kesekî Abdurrahman Apo bigirin û Emîr Hamid ku Emîr Hamid ma bi we çi kiriye? Zora Emîr Hamid li we çi bû? Xortekî bi tena xwe bû. Ne partiyek li pê heye, ne ne cemaetek museleh li pê heye, tiştek kesek li pê tune ne. Û Emîr Hamid û Dorsin û filan û bêvan we kirine hepsê ye. Hûn çi dikine îro li vê derê li Ewropa qeyd dibe ye. Ji xeynî kesê ku tên mafê penaberiyê dixwazin li Ewropa, li Holanda dibin laci. Îro ez laci em wexta ku ez hatim melefa xwe de min got yek, du, sê, çar, pênc min gelek rastî ji wan re gotin. Ma qe ev tiştê ku min ji wan re gotin ma winda dibin. Ma di tenê di tenê mecalê li cihê de dimîne. Na bela dibe. Ev diçe wezara xariciyê jî, diçe wezara daxiliyê jî, istixbarat li her derê bela dibe. Darê perlemanê jî li her derê bela dibe. Ev gişkî di sicilê PYD de dimîne. Lewma PYD xwe nikarê zû zû Ewropa qebûl kirin bide. Salih Muslim li Salih Muslim li dewletên Ewropa gişa zivirî. Adel Xerîr ana li Fransayê û li Belcîkayê û dewletan gişa zivirê kesekî derî ji kesek derî ji wan re venake. Erê rast e wextê ku biryareke mezin were qerareke mezin were Amerîka biryarê bide em ê gişkî piştgiriya Qesedê bikin wek mînak Holanda Guh nade nabêje wela te kesek du kes te te kuştine, te tune kirine, lewma em piştgîriya te nakin. Wê çaxê Holanda va meselan nabêje. Bes ana biryar tune. Ana kes kesek nê cem Holanda ji Holanda re nabêje wela tu çi pera didî Sûrî divê tu tu wa peran tenê bidî Qesedê. Divê ev tiştên biçûk girtina xelkê tecnîda zarokan em behsa tecnîda îcbarî nakim na. Ez behsa tecnîda zarokan yê kêmî 18 salî girtina xelkê girtina kesên siyasî bê sûc eva sedem bûn ku dewleteke wek Holanda îro piştgiriya Cebhatun Nusra bike Cebhatun Nusra dike ya Holanda piştgiriya Cebhatun Nusra kir. û Feyleq Şam e û nizam filan û bêvan eva grûpên radikalên terorîst û piştgiriya Qesedê nekir. Nekir. Yani li Qesedê li Kurd tevlî tevlî ku çiqas reşî û Qesedê hebin û YPG hebin, nebaşiya YPG hebe, lê muqarene nabe, muqarene YPG bi va çirûgê din nabe, va terorîstê din nabe. Dîsa li xwe vegerin. Tu îro tu li xwe vegerî siba çêtir e. Ji siba baştir e. Nefikire kiryarên te, girtina xelkê, zilma li xelkê kesek li cîhanê kesek dewletan pê nahese. Ev wek Holanda min mînak dawe. Hûn dikarin vegerin sehafê dîsa vekin, rojnamevana pirs kin, li ser Twitter hene, wê xweşik meselê ji we re şerh bikine. Wek min got dîsa dubare bikim. Meseleyê ku Holanda piştgiriya Qesedê nekir yek Qesedê partî PYD biburin. Partî din Kurdan qebûl nake va yek partî din Kurdan qebûl nake ya duwemîn girtina xelkê û girtina zarokan ji bo tecnîdê ji bo eskeriyê û Windakirina xelkê di zindanan de Dorsin û Emîr Hamid û Ebdurrehman Apo ve kesên dî. Va tiştên biçûk hatin ser hev, hatin ser hev li cem Ewropa melef mezin bûn. Got li cem me li Rojava melef biçûk e, li Ewropa melef mezin e. Va tiştan hişt ku heta vê demê piştgiriya Qesedê nayê kirin. Di her warî de. Hêvîdar im dîsa lêvegerînek hebe. Bibînî di xweşî de. Zor spas.